Çarşema we bixêr bînerên Çarpel Medya. Em îro carek din çarşemekî din dîsa bi hev re ne. Mêvanekî min ê gelek hêja û bêjin têkoşerekî ji nîv qernî zêdetir ku ji bo doza azadî û doza serxwebûna Kurdistanê têkoşaye. Ji bo wî bi coş, demê wî yê bi coş û bi êş û bi xemgînî jî gelek hebûne. Mêvanê min rêzdar Mehdî Zana ye ku em jê re tev bi hev re dibêjin Xalê Mehdî. Xalê Mehdî tu bi xêr hatî. Em beşdarê bername bûyî. Sax bin her hebî. Xalê Mehdî eva îsal bû 40 saliya 12 Eylûnê Çarpel Medya jî eva heftekiye li ser bi boneya 40 saliya 12 Eylûnê di derbarê 12 Eylûnê de çawa dest pê kiriye, sebebê wî çi bûne, zindana da me çi kişandiye, piştî wî çi hatiye serê me, serê gelê Kurdistanê. Li ser wî bi çend bernameyên taybet bername dirust kiriye û yek ji wan jî me xwest ku ku cenabê we jî di vî têkoşînê de hema ji serî hê bêje pêşiya wî de heta dawiyê di nav têkoşîna wî de biye, di nav êşa wî de biye, di nav gengeşiya wî de, nîqaşê wî de axaftinê 12 Eylûnê biye. Ji bo wî jî me xwest em bi taybet bi yekê mîna te rêzdar pêra vî tiştî biaxivin û bînerên Çarpel Medyayê û gencên me yên nû li Kurdistanê belkî hinekî sûdê jê birgirin, belkî hinek jê dersa bigirin ku ji bo pêşeroja xwe bikaribin têkoşînekî baştir û bi serkeftîtir pêk bînin. Em hema ji ji ewkê dest pê bikin, ji jiyana te Farqînê dest pê bikin ku di di Farqînê de hema bêje wextê ku tu hê şagirtiya terzîtiyê de bûyî, te dest bi têkoşînê kiriye û hema ji wê te dest pê kiriye ku ku wisa kiriye rojekî tatîlê, rojekî lîstinê, rojekî topê, rojek ewkê grevekî we dest pê kiriye û di wî grevî de jî hûn bi ser ketine, we roja bazarê jî roja yekşemê jî xistiye roja tatîlê, êdî we kariye gogê xwe jî bi dilê xwe bileyzin. Belkî ava biye hestekî ku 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 meriv têkoşe dikare tişta jî bi dest bixe. Eja fermo gotin ê we ye em ê hêdî hêdî pirsa bikin û hêdî hêdî jî pêş ve biçin. Belê gelek kêfxweş bûm yanî van tişta feyda wî heye. Dîroka xwe de meriv tiştê ku berê derbas kiriye û dîtiye were ziman pir ciyê wî heye. Ez we pîroz dikim mana xizmetkî pir baş in. Feyda wî heye ji bo doza kurdî. Belê. Xalê Mehdî em bêjin hema hema ji destpêka beşdariya te û tîpê va heta heta bêjin ew kê te şehrewaniyê we we nêzîkê 10 sal 11 salî tu nav tîpê de aktîf te kar kiriye heta bilind bûyî çûyî heta nav îdara wî de jî te cî girtiye. Dikarî hinek behsa wan tişta bikî? Belê ewana esas yani gelê me pir zulm û tade dîtiye. Belê. Îca ê min têkiliya min ger re hebûn. Ez pir bi hezara gund geriya me. Pirî ji min re qala tişta kiribûn. Ez tê de mabûm yanî wan kuştin, wan zulm û tada wexta behs kirin ewa şaş mabûm. Îca vana di nava mêjiyê min de bi cî bibû. Partiya ke Îşçî Partisi jî bi wê mêjiyê ez ketimê kê ku ji bo doza Kurdî em çi karin vê meselê pêş de bibin. Vê zulm û tada li xelqê biye û ven siyasetê de em çawa şiyar bikin pêşdeçûn çêbibe. Derdê me ew bû. Loma ji xwe ana ji xwe berê ji partiyê de jî hinikê digotin ya û ev ya baş tirkî nizane kurdî xeber dide ev ya kurdçî ye. Yanî di heqê min de ê ku dixwestin kewra ji daweşîn bi vê niyetê digotin. Ê min ser mesela Kurdî ez radiwestiyam, min bi Kurdî xeber dida. Anî mesela însan hene min nivisandiye belkî we xwendibe. Digotin ya baş Tirkî nizane, dev jê berde ewha ne. Belê. Evana tişta hebûn lê derdê min gelê min tişta dabû min. Loma ana ji her kesî re dibêjim, her gundê Kurdistanê romankî bû. Lê me fehm nekir ez binivîsînim wê çaxê. Tiştê di bîra min de maye min kariye vê dawiyê nivîsandiye. Yanî tu dinêrî van zilm û tehdê ku dîtine tiştê hatiye serê wan meriv wexta godarî dikir şaş dima. A loma min pir tişta ji gel hîn bûme ha wan daye min. Belê na di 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 pirtûkê xwe de di nivîsê xwe de helbet tu behsa wan tişta dikî û mesela behsa ku ku Kurdî belkî dibêjin nizanî ama tu behs dikî ku ku qeymeqam li xwestiye li Farqînê Kurdî qedexe bike te serê xwe dîlekçekî nivîsendiye te çiye gotiye îtiraz kiriye û wî îtirazî jî wî wî qedexeyê ji ortê rakiriye yani qeymeqam mecbûr biye ew kê xwe xwariye. Êne van tişta hebûn ê min têkiliya min bi ger re hebû îca vana ew dikirin teredut di nava wa de hebûn îca min jî dixwest ez vê meselê bi cî bikim em karibin tişta bixwazin. Belê. Yanî divê ew kê de ser meselê de ez diçûm ku gel hînê daxwastinê bim. Mesela ez terefdarê şera nîn bûm. Ama ji daxwaziyê re û gel parîkî tişta dabû min ez ji wa hîn bibûm. Ewan van tişta da min. Uca min dest pê kir min got em ê van mesela bisînin ewha bikin. Ê serê sibê ez dihatime dikanê En hindik 10, 12, 13 kes li wê bûn. Li gunda dihatin, rebena Tirkî nizanbûn. Îca ez bi wan re diçûm ba qeymeqam, diçûm belediyê, çûm nexweşxanê, çûme emniyetê, mehkemê min memelê wan, zimanê wan ew dikir, îşê wan didît. Îca kêfa wan dihat. Îca ji wan jî ez hînê tişta dibûm, behsa tişta dikirin. Ewana pir tişta da min. Loma êdî me dest pê kir wila wellahî em çi dikin bikin, em ê vî gelî şiyar bikin ev gel bira ji xwe re xweyî derê. Li ser wî zîhniyetê me vê meşand. Loma ana binê ew doxî mitîngerî wexta me dest pê kir li Silîva ji bo doza Kurdî me dest pê kir Gel hem kêfa wî dat hem ditirsiyan. Yanî ez ê serê wa têkim belayê awa teredut hebû. Îca piştî ku ji derva qeza û wîlayetê dinê hatin, qerebalix bû em ketin nava Farqînê, wî kêfa xelqê hat. Îca xelqê çi kir? Piştî mitîng qediya hemû restoranê qehwê Silîva Mêvana dan rûniştandinê xwarin û çay dana wan pere nesandin. Kêfa wan hat. Seba mesela kurdî bû. Xeberdanê kurdî hebû, mesela kurdî avêtin ortê, xelq piştgirî dikir. Li wê çaxê hînbûn ji me jî çêdibû wila welahî gelê me di vê meselê de ewha ne ewha ne, em ê vê meselê çawa tehm bin. Dêmek dilê gel van tişta dixwaze. Avana em ji wa hînbûna. Belê. Yani ev ev bûyerên wiha û û pêşveçûnên wiha ya jî rûdanên wiha bû bû sebebê ku cûnta yani ê bi giştî li Kurdistanê behsa Başûr jî em bikin mesela behsa tevgera Berzanî bikin ku li Başûr hinekî desthilatî stendibû ji Sovyet zivirîbû otonomî stendibû û li Bakur heyecana wî hebû pêşveçûna wî hebû bû sebebê ku ku cûnta hefteyê were. Û di cûnta hefteyê de gelekî kesên me zana xortê me ev ê têgihîştî hatine girtin û zindan bûn tadayî kişandin heta 74a ku jî efû hat derketin. Hîne van tişta hebûn ana binê rehmetiyê Berzanî şerê wan her ro nîvokî saet yeka de îzga kurdî êvarê ev ê Yerîwanê kurmancî her kes radyoyê wê derê vedikir muheqeq wan xebera guhdarî dikir. Ka çi bûye çi nebûye. Ev ya di xelqê de hebû, di gel de hebû. Loma li wan dera çi bûbe her ro haya her kesî hebû. Doza rojê te dihatî tebî wek îro nîbû, televîzyon û radyo tune bû, pir kêm hebûn. Lê hiş û aqilê xelqê di van xebere de bû ka di vê şerê de çawa bûye, ya çi kirine, li ku derê çi bûye. Loma min pirtûkê de behs kiriye. Haya her kesî ji her tiştî hebû. Ew vê xeberê diçûn ê ku radyoya wê tune bûna, diçûn cihê din ê cihê ku radyo hebûna ji bo ku vana bibihîzin, pê zanibin çi bûye çi bûye dihate xeberdanê. Hemû mesele ser viya xelq radiwestiya. Mesela kurdî bû. Berê axir Seba têkiliya me ku di xelqê re hebû em viya ji wa hîn dibûn. Belê. Axir ew bû sebeb ku ku xortên Kurd werine girtin li Bakurê Kurdistanê û têkoşîna Başûrê Kurdistan her wiha tevgerên li li Rojhilatê Kurdistanê ku cûnta Tirkiyê xwest pêşî li wan tişta li Bakur bigire ê 71. Yani mer dikare wî bêje ku ev bû sebebê cûnta. Ne wisa bû ana binê mesela li Silîva, li Diyarbekirê, li Batmanê, li Dêrsimê, li Sîweregê ewan mitîngê Kurdistanê doyî mitînglerî navê wî. Belê. Wexta xelq û bi wê heyecan û qelebalixê dewlet vana rehetsiz bû çimkî pir qelebalix mezin dibû. Ana binê bûyerkî behs bikim em çûne Sîweregê def û zirne bi me re hebû. Ev ê Silîva otobusê em çûn. Def û zirne bi kurdî ku lê dixistin emniyetê qey qeymeqam emir dabû hatin def û zirne girtin. Çi bû? Hemû Sîwerek dikanê xwe girtin hicûmê qeymeqamlixê kirin. Hemû Sîwerek ha. Ji xwe ew çax pir bala min kişand ew zîhna Sîweregê ku her kes xweyî derket ku hûn çima ewha dikin wana hûn ji bo mesela def û zirnê lê dixe we girtiye qeymeqam rabû wan Dev û zirnaciya wa berda, got temam ew kir. Ewan têkiliya gel piştgiriya wa pir bala me kişand. Ê vana di xelqê de hebûn a zora wan çû xweyî derketin. Îca vana tabî bîna me jî derdiket ula wellahî di xelqê de ev heyecan û daxwazin heye em çawa karin vê îşê tehm din. Evana di me de bi cî dikir. Peydayî pir bû. Belê axir axir dewlet wê çax ji bûyî cuntayê 71 ku milet girt, xorta girt, xiste hepisxaneyê di zindana da milet xwe bi rêxistinî kir tam ber eksê dewletê kirin û ji wê derketin her yekî bûne rêxistinekî her yekî bûne partiyekî her yekî bûne yanî sê çar heb partî hema ji wê derketin ji wê organîze bûn ji wê derketin. Êne mesela kurdî bû. Di heftê de ewan girtî xweyî derketina wa kurdîkirina wan hesabê wan nedihat. Loma ew zilm û tade. Zilm û tada ku li wê hefzxanê bûye li dinyayê ti kesî nekiriye. Lê Gelê me, însanê me qehremaniyê mezin kirin, çûne mirinê. Ê ku xwe şewitandin, ê ku xwe daleqandin, ê ku roja biçîbûnê çûn û bi zanebûn çûn. Ew ê ew ê em ê paş em em ê werin em ê werin behsa 80 zindana 80 û Diyarbekirê û ew kê em ê em ê werin em hêdî hêdî têne wî alî hêdî hêdî têne wî alî. Ji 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 71 wextê 74 de efû derket Ew kadroyên ku di wê demê de di hepsê de bûn, derketin rêxistina ava kirin. Hesta kurdewariyê ya jî bi rêxistinî têkoşîna kurdewariyê bi hêztir bi qewettir bû. Û çiqa çû çiqa çû pêşveçûn jî zêde bû, pêşveçûn jî zêde bû û bû bû sebebê ku êdî dewlet jê bitirse. Ji bo wî jî belê ji bo wî jî dewletê 78 da 79 da li Bakur li li aliyê Serhedê dest pê kir ji gunda sîleha top dikir. Bi bi komandoya davêtina gunda sîleha top dikirin. Eva tirsa dewletê bû ku Kurd carek din ji wê ve serî hildin. Êne mesele ew bû, ji xwe mesela kurdî bû, yanî başka tiştî nîn bû. Ji bo ku di xelqê de ev daxwaz, piştgirî hebû, ê di nava xelqê de merivê wa jî hebûn. Belê. Ana binê ez her kesî re dibêjim, casûsî, xerabî, başî di aniya kesî nanivîsîne. Nexêr. Însane tê xwe li ba te dost nîşan dide, lê tê tiştê te top dike, paşê xeber dide dewletê. Wele niyeta vana ev e, vana ewha dikin. Îca ev hestê hani di nava gel de hebû, ev ya haya wajê hebû. Îca digotin em çawa karin pêşiya vana bibirin, loma dest bi zulm û tehda dikirin. Wan tedbîra bi ser de dianîn, pê de diçûn. Ê hiş û aqilê xelqê min gava dinê got. Di radyoyê de digot ya ca wê êvarê Îzga Kurdistanê çi gotiye? Radyo Kurdî çi gotiye? Ya li wê derê çi biye? Li Îraqê şerê Barzanî de çawa biye? Hiş û aqil û minaqeşa xelqê ev mesele bû. Ê ew jî tengasiyê de bûn. Ê di wan dema de jî hinek hêz pêşteçûn çêbûn piştî 71a. Ew pêştebûn jî ji bo mesela Kurdî bû, ew zanibûn. Ê çi bikin ji bo ku pêşiya viya bibirin êdî anîn di alî de zilm û tade bû, ji îş memûra ji îş avêtin hebû, lo sirgûnkirin hebû, hefis hebû û bi ser me de dihatin. Îca me jî digot ya em çawa bikin vê gelê di vê meselê de em pêş de bibin xweyî derkevin. Av mesele hebû. Belê pêşiya pêşiya ku em bigihîjine hepsê elbette kî rêxistin çêbibûn, rêxistin êdî dawa serxwebûnê dikirin, rêxistin êdî dewra dawa xwe bi rêxistinî kirina azadî bikin ne ku bi çepê Tirka re ya jî ne bi ewkê Tirka re her kesî bi navê Kurdistanî derket, bi navê koverên Kurdî derketin, hilbijartinên siyaseta wan ê hilbijartinê hebû, siyaseta wan ê topterê hebû ku ku dixwestin xwe bi rêxistinî bikin û azadî xwe bi azadane rêxistinî bikin. Elbet dewlet vana ji vana dersekî girt û tirsiya yek jê jî eva bû sebebê ku ku 12 Eylûnê hazir kir. Lê pêşiya ku em bigine bigihine 12 Eylûnê ez dixwazim belkî di gelek ciya de cenabê te behs kiribe di wê demê de me me şarewaniya jî ji destê wan belkî milet dibêje du du ye sisê ye çar e ama ez dibêjim zêde ye ku ji destê wan derketibû û yek jê jî Diyarbekirê bû û hûn jî serokê wî bûn. Di wê demê de tengasiyê wan we hem ji aliyê rêxistinên Kurdistanî ve û hem jî ji aliyê dewletê ve hûn dikarin behs bikin. Yani dewlet ji xwe li min goya li qarşî vê meselê bû. Di xelqê de kurdatî hebû. Ana mesela bi serketina min mesela kurdî bû. Belê. Ez terefdarê endamiyê nîn bûm. Min û hevala minaqşe dikin min digot heyra ez qurbana we me bêjin ez kurd im bi kurdî xeber din hûn ê bi ser kevin bawer nedikirin. Loma me nîqaş kir min got heval got na ku awa tişt min got heyra min ji xelqê re çimkî 65 de di çarşiya Silîva min xeberdan kir min got gelê me em ji bo doza we em di vê meselê de ne Partiya Karkira, İşçi Partisi. Ne ku em bibine meb'ûs û bibin şehridar veyahut muxtar. We wexta endamiya me dît bawer nekirin. Ez ji bo doza vê mesela gelê min e em di vê meselê de ne. Îca hevala got na ku te bawer dikira çima tu dananî? Min got heyra mesele ev e ev e ez deynim ez xwe înkar dikim ne baş e. Doza gelê min e. Ez bi vê hestê mezin bûme, ez dixwazim bi vê rêyê de herim. Çi bi min qediya, ne ku ez her tiştî zanim, kêmasiya min jî hene. Lê mesele ev e, got na wele te bawer bikira te yê daniya paşê min got babam wele kî bêje ez kurd im bi kurdî bêje wê bi ser keve. Got na wele a min got la way min danî û sê mehê dinê ez şehredarê Amedê me û paşê min gazî hinek hevalê me yê kurd kir Emîn wana ji dêrîkê wan dira bû. Min ji wan re got heyra werin wele min ewha qerar daye win ê piştgîriyan bigirin got temam û rabûn vana êdî bi min re dest bi gerê kirin me viya ji xelqê re got. Min qet ser navê ti partiyê jî endameya xwe dananî. Min digot ez Kurd im, kêfa xelqê dihat û rabûn piştgiriya min kirin, serketin. A mesele ew bû. Ena axir rast e te wisa kiriye lê hinekî kes xwestin lê xweyî derkevin, hinek kes hinek kesa asteng kirin, hinek aliya asteng kirin yanî bi nêzîkayî belkî ez xwe li wê li wê nebûm lê lê min gelek tiştan jî xwendiye û bihîstiye û ew tiştana jî hele. Yani mesela dewlet jî rahatsız bû. Belê dewlet jî rahatsız bû hinekî din dewlet jî mîtê bîle heft roberê yekî me yê nas dikim li ticar bû. Belê. Bavê wî mîtçî bû. Ew hatibû Diyarbekir perê xwe top kir ji Îstanbulê dikanî mağazê wî hebûn. Ewî got, got ya Mêdî wellahî li dû te digerin ewha ewha divên ya û ev ya wê bi ser keve. Mît rehesiz e. Min got tu ji ku zanî? Got wele zavê min jî mîtçî ye. Yanî ewana di wan de bi cî bûbû. Çimkî çima? Di nava xelqê de wexta me bi kurdî xeber dida kêfa wan dihat û tilîlî dikişandin û qerebalix çepika lê dixistin. A ji wê meselê zanibûn. Îca ez jî ji bo ser nekevim di nava me de jî perçebûn dixwestin çêkin ema bi ser neketin. Yanî ana binê wan xelqê me gel û unîversîte wana hemû bi şev û bi ro xizmet dikirin. Ez ji bûna ji bîra min naçin. Hemû jî ser mesela kurdî bû, ji vê meselê de em çawa karin piştgiriya viya bikin bi ser bixin. Û vê her sindoqê jî en fazla min standiye. Her kesî daye. Belê. Bes bes piştî piştî ku hûn bûne serokê şarewaniyê Ji hinek aliya ve êdî bi zanistî ya jî bi bi niyetekî ne baş grev dest pê kirin, nerehetî dest pê kirin, nizam wala Mehdî zana nizam çiyê me nade, nizam heqê karkera nade, heqê çopçiya nade û nav orta belediya Diyarbekir orta Diyarbekirê de çopên nizam ewka mabûn. Di wî germî de. Êne van tişta hebûn. Çimkî tiştê ku ana wan sendîkaya karkira li ser min de hatiye dewletê ew xwe nekiriye. Ji xwe pêçiya dewletê îdî hebû tune bû ez nizanim. Çi mesele bû? Ana siyaseta me de hinî kêmasiyê me çi ye heye? Mesela mewqiyê îş xera dikir. Loma yanî digotin ya rokî yekî ji min re hat got, got ya wela ez nav nabêjim, got ya falan kes zengîn e. Got taksiyê siwar bû, got ya wela ez ê li Diyarbekirê terk kim. Got min got apo çima tê terkî? Ê got ya perçekî terzî hatiye biye serok belediyê vira ez êdî nikarim bêjim ez Diyarbekirî me. Ev ya mekteb nexwendiye û terzîkiyek biye şehirdarê vira. Got ez şaş mam, got loma ez hatim ez te re dibêjim. Min got tişt nabe, van tişta wê bibin gere em hêrs nebin. Em ê ji xwe re xweyî derin, em ê pêşdegir vê meseleyê tehm din. Îja vana rastî me dihatin. Lê gere meriv hêrs nebe. Evan ew dikin, îja ev nezanîn hebû yanî hinek qesta wa jî ne ji xerabiyê bû. Wisa serê wa de bi cî bûbû. Ê loma ana pir însan min nivisandiye, tu destê wî digirî divê te çi xwendiye, te çi mektebê qedandiye, ev kêmasiyê hebûn. Çima wan memûrê dewletê bi cî di nava me de bi cî kiribûn. Berê wek îro nîn bû. Çi bû? Qeymeqamê qezakî mezinê her tiştî bû. Belê. Hakimê wî, sawciyê wî yêtkiya we hebû, xelqê gazî dikir ku merhebakî bidin kêfa wa dihat. Çima? Qerar merar destê wa de bû. Karibûn her tiştî bikin. Wek îro ewa têl têlefon e û têkilî ne û dayîn standin wisa tune bû. Îca ev ya di nava xelqê de bi cî bûbû, xelqê van tiştê zor û zixta jî ku dibihîst didîtin ê rebena ditirsiyan. Dema ana wexta ku min xelqê hîn kir em bi ser hikûmatê de 65 de çûn, em xweyî derketin kêfa xelqê hat. Xelq xweyî derket. Belê. Em em hêdî. Belê em hêdî hêdî têne 12 Eylûnê helbet sebebê wî jî em behs dikin ku rêxistinên Kurdistanî zêde bibûn, rêxistinên Kurdistanî bi daxwazê bilind derketibûn holê û bi qewet dibûn, bi hêz dibûn. Yani her rêxistinekî der û dorê bi hezaran kes hebû ku mitîngekî çêdikir 10,000 kes, 5,000 kes, 3,000 kes li dora wan hebûn. Û her wiha dîsa şerê Îran û Iraq û dîsa mesela Başûrê Kurdistanê û dîsa tirsa Tirkiyê anî wî anî wî derece hêdî hêdî zemîna wî wisa çêkir û çêkir heta 12 Eylûnê. 12 Eylûnê yani felaketekî mezin bû li ser rêxistinên Kurdistanî, li ser gelên Kurdistanî û kadroyên Kurdistanî. Bêje hema felaketekî bêhempa bû. Helbet hepsa Diyarbekirê hebû tê de. Hepsa Diyarbekirê belkî dibêjin Heydere Kampî, nizanim Saygon û nizanim çi. Min wana tev xwendiye. Pirtûkên hepsa Diyarbekirê jî bêjin ne deh hebî min xwendiye. Meriv nikare muqayese bike. Û tu bixwe yek ji wanê ku ji serî heta dawiyê li wê bûyî, dikarî hinekî behsa wî bikî û hedefa wan çi bû? Hedefa dewletê li wê çi bû? Em em wê bikin û dîsa danûstandinên di nav rêxistinên me de çawa bû? Yani di binê wî felaketî de dîsa ew nakokî û ew kêşe kêş û ew nizanim çi her dîsa hebû. Lê ez dixwazim cenabê te hinek behs bikim. Hîne ew van tişta hebûn yani ana wexta ku ew darbe çêbû hatin mesela Kurdî bû rehetsiz bûn mêrka bi navê tiştê dinê bîçim didê tê di te zilm û tade dike der û dora te bitirsîne te yî ji wê kaş ke te berî hevdû de îca bi me dileyîstin dihatin Zilm û tada ku li wê hepisxanê çi bû, mesela kurdî bû. Digo wilan kurê namûsa, îtolît, orospî çocuğî, sen kürt misin, türk misin? Belê. Mesele ew bû. Loma min digo ez kurd im, li min dixistin hevala digo xalo çima bersiv didî? Yanî zar û her kes ber xwe didan. Heqê wan nayê xwarin. Lê min digo yaw ez mexsûs dibêjim. Bira bizanin ku ewha ewha ne. Temam hûn heqlî ne, hûn dengê xwe nakin. Ew nakin lê ez ê bêjim. Îcar radibûn ku li min dixistin heval ber min diketin. Ev ya hebû. Lê mesela kurdî bû ha ji bo ku di me de tirs çêkin û li derva jî zilm û tade ama xelk jî xweyî derket. Rabûn li ber hepisxanê çalekiya çêkirin, rojiya birçîbûnê çêkirin. Yanî heqê gel nayê xwarin. Van piştgiriyê wan îca vana zora wan diçû zanî û îca hevala çûne mirinê. Di wan zilm û tade de yanî tiştê ku li wê hepisxanê wan lêdan û bûyer bûye li cîkî nebûye ya heval Qazox awa girtine, heval qûna wî di qazoxê de radikirin, di vira wî de derket nikaribû rabe rûnê ha. Ew van tişta me dîtiye, van tişta kirine. Ê ku birîndar bûne, ê ku mirine û rojiya birçîbûnê û paşê di wan înşa de ê ku xwe dalexandine dest pê kiriye û van hevala çûne. Li dinyayê tiştê ku li wê derê bûye kesî nedîtiye. Ama zariyê me, hevalê me qehremaniyê mezin kirin. Heqê wan nayê xwarin û nayê ji bîr kirinê. Aviya kirin. Erê di siyaseta de ferqiyet hebûn. Yanî hinek kêmasiyê me di qawişa de ê dinê cuda bûn ê ji dinê van tişta hebûn. Lê di van lêdan û zilm û tehda de qehremaniyê mezin hatin kirin. Heqê wan nayê xwarin. Ew wana tica ji bîra min naçin. We hemû derdê wa mesela kurdî bû. Digo wilan kurd misin, tirk misin. Ew bû. Hizûrsiz bûn. Îca pirê eskerê wa jî, çawişê wa jî esas ê ku ajan bûn di nava wa de. Cilê wan li xwe kiribûn hatibûn va xizmeta dikirin. We van tiştê xwe dimeşandin hemû emir deh teqsî hebû ji wîlayetê dihat memûrê wan gorevliya bûn ewan dihat hemû talîmata wan didan. Îca wan lêdan û wan zilm û tade wan îşkence wan qarewara û însanê ku çûn mirinê. Wana wa ew nedikir, dilê wan rehet dikir. Paşê ku xelq xweyî derket parî tirs kete nava dewletê. Çimkî xelqê me jî di derva de êdî çalakî dest pê kirin xweyî derketin, hemen ketin telaşê tirsiyan. A mesele hebû. Yanî di hepsa Diyarbekirê ne ne ku ew girtiyên ku di wê danê bûn tenê hepsî bûn. Bêje hema hemî Kurdistanî tev li ber Diyarbekirê di hepsê de bûn. Ew ordî kî wan hebû, ê ku ji va îşare ew dibû, ewana zatan li hemû ciyan bi cî kiribûn, davêtin ser gunda, ser ciya û li wan dere zilm û tade dihate kirinê. Û piştre top dikirin dianîn hepisxanê. Evan tişta hebûn. Yanî li hemû Kurdistanê ev zilm û tade hebû. Qedexa radyo tirkî jî ê ku ew dikirin carna top dikirin dianîn. Çima tu kurdî vedikî? Yanî mesela kurdî li zora wan diçû, qebûl nedikirin. Digo kurdîtî tişkî tune hûn ê tirkî bêjin. Ê loma li mehkemê min bi zanebûn kir wexta ew dikirin min digo ez nizanim min bi kurdî xeber da li min dixistin min derdixistin derva. Belê. Van tişta hebû hevalê wê çaxê ê ku di hundir de bûn vana didîtin. Haya wa jê heye. Dikirin nedikirin min digot ez tirkî nizanim û îda gurmên dikirin tap û ret min derxistin derva bi erdê re kaş dikirin. Min dianîn davêtin qawişê. Evana hebû. Yanî hemû tişt mesela kurdî bû. Xweyî derketina me li hesabê wan nedihat. Îcar gotin em çawa karin pêşiya viya bibirin. Îdî bi zilm û tade û van ewa vê îşê dixwestin derbas bikin. Mesela kurdî bû başa tiştî nîbû. Di xweparastinê de kesên din bi kurdî xwe diparastin. Parastinê de di nivîsê de hebûn. Axaftinê de tune. Bi kurdî xeberdanê de nizam çimkî ez her kesî re rûneniştime. Belê. Kurdî xeber da kir li min xistin min got wela ez tirkî nizanim û min derxistin derva û paşê hinek ewqat jî hatibûn dîtin haya wa jê hebû ew kirin lê heval kêfa wan dihat wexta min ew hat kir hemû mehkûm kêfa wan dihat. Belê. Ewan di nava me de çêbû. Lê lêdan mêdan pir bûn lê me digot yanî bê lêdan nabe wê van tişta bibin. Gere em ber nekevin. Bi vî awayî bû û lê didan me tehm didan ji mehkemê derdixistin. Belê. Yanî ev jiyan bêjin nêzîkî dawiya hepsa hay dawiyê nêzîkî 14 15 sal dewam kir. Ê te? Ê min wê çaxê 16 sal û nîv mam. Bi temamî 16 sal mam. Ez zanim e. Ê di wê 12 Îlonê de 11 sal û nîv mam. Wê di zîndanê de. Heta 84a îşkence bû. 38 meh bi şev û bi ro em di zilm û tadê de bûn. Di hicra de bûn. Di wan hicra de mesela pir heval heye. Em hevnas dikin, navê hev zanin me hevdû nedîtiye. Çimkî di ayrî ciya de bûn. Îca wan hevalê ku çûne mirinê, ev ê ku şewitandin, ê ku xwe daleqandin, ew ana kezeba me reş kirin, qehremaniyê mezin kirin. Ew ji bîra min naçin. Pir kêfa min ji we re tê, hurmet dikim e wele. Bi zanebûn çûne mirinê. Belê. Yani bi bi sala me hem behsa hepsa Diyarbekirê bikin bawer nakim xilas be. Yani her rojekî wî fîlmekî ye. Na na di dinyayê tiştê ku li wê biye dinyayê nebiye. Erê her rojekî wî fîlmekî ye, her rojekî wî senaryokî ye, her rojekî wî her saetekî wî nizam bûyerekî ye. Ji bo wî em ez bawer nakim bi vî bernameyekî 40 45 deqeyê de ku meriv bikaribe behsa van hemî tişta bike zehmet e. Lê ez dixwazim piştê ku Xalê Mehdî ji hepsê derket hêviya xorta, hêviya kadroya navend, hêviya gelek kesa ji ji Xalê Mehdî zaf bû ku belkî derkeve bikaribe ev potansiyela ku heye belaye li hev bicivîne, bibe sebebê ku li hev bicivîne. Bibe sebebê ku li hev bicivîne. Gelo. Piştî ku hûn derketin derva bêjin not piştî not û çara û heta niha we we jiyana xwe de çawa ew kir? Wala jiyana min min demên bas kir yanî ê min pirî ku ez gunda geriya me xelqê ji min re qala tişta kiriye min digot law mêdo tu çi karî bikî dive yanî her tişt ez nizanibim kêmasiyê min xeletiyê min hebin lê hiş û aqilê min ser mesela kurdî em bi wê zîhniyetê mezin bûn wel wê ew kê dinihêr ez tereftarê perçibûnê nîn bûm. Min digot em ê ser navê Kurdî bimeşin û paşê di wan siyaseta de jî cihê ku me bi hevala re çêkiriye jî ez bi wê mêjiyê diçûm. Loma pirê wî digotin yaw ev ya yanî min ew mesela çepîtiyê ye ya rastîtiyê ye ya tiştê dinê ye ez serê ranediwestiyam. Min digot yaw gelê me ewha zor û zulmê tadê ye, welat welatê me ye, hatine ewha dest danîne, em çawa karin vê xelqê ji vê zilmê xelas bikin, bigihîje mafê xwe. Ê min derdê min ew bû, hemû siyasetmedarê Kurd ê ku bi min re hevaltî kiriye, me hevdû dîtiye, evî ehlaqê min zanin. Min demî behsa vê awayê kiriye. Û di siyasetê de jî hinek tişta de ez gihîştime wa, paşê min hêrtiye, Wila wela ev mesele di vê îşê de nabe. Min xelet kiriye. Û 68 de çunkî di wexta ku min şehredariyê danî hinek li hamber min bûn. Nedixwestin. Di nava xelqê de piştgirî hebû lê siyasetê me min qebûl nedikirin. Ê hemû xwenda bûn min nexwendiye. Loma ez ji her kesî re wexta dipirsim ez dibêm wela ez belkî cahil im, ez pir nezan im yanî min mekteb mekteb nexwendiye. Çimkî di ba di xelqê me de van tişta hinek tişta dixwazin bi cî bikin. Yanî Xalê me ez zêde tune bû lê Ji vê awayê de ji ser min vê nîqaşê derdixistin û ew nedikirin. Lê ê min têkiliya min gel re bû, gel tişta dida min. Zanebûna gel cuda bû ha. Belê. Loma ez ji her kesî re dibêjim la hûn çi dikin bikin herin di nava gel de têkilî dênin hûn ê pir tişta hîn bibin. Belê. Anha Lewma îca ku wexta ev ser ketim hênû xwendevanê me yê Kurdistanê wila evî terzîkî hatiye bîye belediye reîsiyê Diyarbekir dêmekî ewha ewha îca rabûn tiştê ku dewletê nikaribû li min bike siyasetê me kirine. Belê. Lê ez hêrs nebûme, ez aciz nebûme, min hemû siyasetê mervê wa jî min kiriye belediyê. Şahidê min hene. Hemû jî li heyatê ne. Min vê tebîqê nekiriye. Min gotiye wê van kêmasiya bibin, gere em hêrs nebin, doza gelê me ye em çi karin bikin. Xalê Mehdî ez ez bawer nakim ewana hê jî hê jî ji wî ders girtibin. Yani ji wî helwestê te ji mesela siyaset bi Kurdî, siyaseta Kurdî, siyaseta ez bawer nakim hê hê gelek ew kene ku qe ji bo xwe giring jî nabînin dîsa jî siyaseta xwe bi Tirkî dikin. Hê em behsa wan nakin lê ez dixwazim pirsekî bikim. Ev rêxistinên me hay dawiyê ku damezrîne bi gelek in. Gelo yek ji wan hat pêşiya ku damezrin ya jî pêşiya bikin wek rispiyekî ku ku 56 sal e di nav siyasetê de bi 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 çalakî bi bi hemî êş û ewka jiyaye bipirse ka bêje xalê Mehdî tu çi dibêjî ji bo me em çi bikin? Kesek pirsek wisa hatiye kirin? Na. Ti siyaset heta ana ti civînkî gazî min nekiriye. Ti siyasetê. Lê ez hêrs nabim, na nexeydî me. Lê kesî di vê mesela siyasetê de ti têkilî bi min re dananiye. Xerîba kiriye. Ana binê Ez ji hepsê derketime amnestî gazî min kiriye hemû dinyayê geriya me. Belê. Peyda min gihîştiye wa min behsa hepisxanê û ji min re çimkî mektûba wan dihatin ew moralê min behs kir kêfa xelqê dihat. Zanî. Ama ti siyaset. Yekî merheba nedaye min, pirsa min nekiriye. Hinek şexsî. Pirsekî jî ji te nekirine ka em çi Yani heta ana ti siyasetê ti civînê ti gazîkirinkî min tune ye. Ê dibe jî belkî xeletiya min heye, heqê wan e ewî nizanim lê van tişta ez rast nehatime. Xerîba kiriye. Ji bo meseleyê xwe amnestî û tiştê dinê. Belê belê em wî zanin. Lê siyasetê Kurda ti kesî ti civînkî ew nekiriye. Gazî nekiriye. Nehatine wek rispiyekî ji te tiştekî nepirsin negotin em vî tiştî dikin ka tu çi dibêjî. Êdî nizam ev ya îşê wan e heyra yanî wexta ji min re bêjin werin mesela kurdî ye mêdî ka tikarî ewha ewha bi min biqede welleh ez ê piştgiriya her kesî bikim. Yekê min tefrîqê nekiriye çimkî şahidê min e ne siyasetê wa jî zanin. Min çi ji min hatiye xwestin di belediyê de jî min ji hemû siyasete re alîkarî kiriye. Ez wek şêwir dibêjim ne ku Lê ji bo ku ev ser nekevim bi ser min de hatin çima îdî serokê wan e kî ye kî pêşî tê ra kiriye ewî nizanim. Ewane hatine serê min. Lê min digot law mêdo çi dikî bike hêrs nebe. Em ê em ê niha hêdî belê em ê niha we va deqê me temam em hêdî hêdî werine dawî ez zanim têr nake bernamekî du bername sê bername têr nake lê min dixwest belkî hinekî behsa Niyazî Usta bikî min min xwendiye ji bo ji bo ewka û yek jî yek pirsekî din ku gelo te qe bêrî kiriye ku tu biçî anha çi bû navê wî Aşê aşê nebo biçî carek din ji wê gulekî biçirpînî bîrewariyê xwe bînî bîra xwe? Ene par na pêrar ez çûm hemû kuçeyên Silîva min tûr avêt. Ez geriyam. Êne heqê Silîva jî nayê xwarin. Di mesela Kurdî de jî yanî Kurdistanî di Silîva de hebû piştgîriya min kirine xweyî derketine. Ana wexta ku me hikûmet qonaxî îşkal kir me girtin 1500 kesî îmza avêtin ji dewletê re gotin em jî di vê dozê de hene loma ketin tengasiyê dozda roydinê me berdan. Belê. Ê di dinyayê de tişkî wisa ez dibêm qey nebiye. Xelkê got em jî hene xwe mehkûm kirin ku ji bo piştgirî bidine me. 12 royê dinê me ji hepsê berda. Ev ya meriv gere hurmet bike ji vî gelê re ku ewha ev şiyarbûn heye. Îca van tişta hebû rehmetî Niyazî di van îşa de jî feydayê pir bûye. Însankî zana bû, zanî û li dikana me pir tişt dihate xeberdanê. Hem memûr dihatin, hem muxtar dihatin, hem hekî we tev dikana me de nîqaşa mesela Kurdistanê bû. û van tişta me jî hînê tişta dikir me tehm dida. Loma pir feyda wî çêbiye. Belê ez ez dixwazim tu bi bi anekdokekî xwe ku ku li ser çi bû Hecî Hecî Ebdî Ciro gundê Sûsê wextê cenabê Canip Yildirim bibû seneto adayî û çûbûne wê ew kek wî min ji pirtûka we xwend Ew navbera wî gundiya de tiştekî qewimî bû. Tê bîra te? Êne êne wexta ew jî xweyî derket yanî esas partîkî din de ew dikir û ku ji gundiya re got wiha wiha ê got falan kes yekî got çima te got wilan Way ewha ewha ne û rabû hêrs bû wî gotinê ku di wê de min nivîsandiye ewî got ew ji devê wî tiştê derket. Got ku ez nedin ewha ewha ne ku ku nedin ewha ewha ne çêra kir. Xalê me em xwe em xwe sansur nakin. Tu eger tu sansur dikî sansur ke tu karî wî gotinî bêjî. Na na û tu jî karî bêjî lê ez palî şer dikim. Okey. Yani gotinî ne xweş got bala me kişand ha. Canî bavê min şaş mabû. Hecî Hecî Ebdo Ciro gotiye gelê gundiye. Eger min ray neda hûn nizan werin çi çiyê min binin. Eger na ez ê we binim. Wisa gotiye. Ku ku ez ray nedim hûn diya min ava bikin ku hûn nedin ez ê we ava bikim. Ev ya li wê çêbû em şaş man. Belê ez nizanim qet Em rast hatin. Belê ez nizanim qet pirs heye tune ye. Eger pirs tune ve em ê Ka bira bira teknîkî ji me re bêje. Ana pir tişt here yanî ez dixwazim nava bidim zanî. Tiştê ku wiha baş çêbûne xeyabûne lê lê di nava gel de pir tişt hene. Di gelê me de pir bûyer hene. Yanî her bi namûs her gundekî çîrokî ye. Tu diçî awa şaş dimînî behsa tişta dikin meriv tê de diman. Loma ez ji wa hîn bûbûm. Ewan min tam daye. Ewan van tişta li ber min raxistine û min gotiye law tu çi karî bikî. Yosa ez her tiştî nizanim. Yanî gelê gel van tişta dida min ez li ser wî awayê bi rê diketim. Min digot ez çi karim bikim. Mesele ew bû. Belê va va hem hembajariyekî te dipirse Henifî Turan dibêje gelo kek Mehdî dikare hinekî behsa Gorbihişt Niyazî Osta bike. Ez nizanim ka çiqas wextê me heye. Dikarî qasê deqekî du deqe em behsa wî bikin eger bixwazî. Ê rehmetî Niyazî zana merivkî bû. Pir dixwend jî. Li Îstanbulê jî xebitî bû, li Diyarbekir jî xebitî bû. Îca li Silîva wexta hat, esas eslê wan Mûşî ne ew. Belê. Mûşê hatine malbata wan li Silîva bi jî bûne ew di wan qetlîama de reviyane hatine bi rê ketine. Wextê wextê eskerê Rûs hatibû ewana jî revîn hatine wê êdî nezbirîbû. Hatine îca li Silîva bi cî bibûn. Îca di malê de ew tenê mabû. Diya wî bavê wî ji Mûşê bûn. Apê wana jî hebûn. Lê pir xwenda bû, zana bû. Însankî zîrek bû. Binê me li Silîva tiyatro danî, ewî serokatî dikir. Em bi şev leyîstin. Dotira rojê em hatin dikanê, min hêt way albayekî hatiye devê derî sekiniye. Merheba Mêdî ka Niyazî min got wela wê ana qaskedinê were. Em rûniştin minê rehmetî Niyazî hat, albayê rabû got yaw kekê Niyazî merheba tu bi xêr hatî tu çawan î çi dikî? Got ez baş im got yaw şevê dinê min te dît ewî tiyatroyê de ew leyska te ew zanebûna te min şaş kir. Min kire serê xwe eger tu qebûl bikî Ez ê îstifa bikim, em herin li Îstenbolê xanîkî min heye, dayra min. Ez ê bifiroşim, em tiyatro taximikî deynin, em tiyatro cidî bikin. Ez ji bûna wî hatime. Belê. Niyaziya wa şaş mabû lê nihêr got ya welleh kêfa min hat, lê li vira dikana min heye ez terzîtî dikim, ez nikarim wê îşê kim. Gelek spas. Eviya ez şahid im. Yanî pir zîrek bû di tiyatroyê de, di helbest xwendinê de. Çimkî pir jî dixwend. Bi şev doza de em çûn dikanê meheqe heta yek yek û nîva li malê pirtûk dixwend. Ew yan ev zanebûn pê re hebû. Û zîrek bû ha di vê îşê xwe de. Lê rebeno 40 saliyê xwe de kusa bi kanserê çû, zû çû rehmetê ew parî dilê me êşand. Ewele. Hinekî pirsê din hene lê wextê me jî neme û di çerçova ewkê me de jî nîne rojeva me de nîne çimkî em behsa 12 Eylûnê dikin û ji bo Êne 12 Eylûnê heqê yanî hevalê bi hezara însan hatin girtin wê zilm û tade wan îşkenca wan heqareta wan pîsîtiya û zariyê me wan qehremaniya heqê wan nayê înkarkirin. Na hinek hinek pirs vana vana hene e. Belê hinek pirs hene ji bo wî dibêjim dervayê rojevê ye ji bo wî em pirs hene em karin bersiv bidin. Na dervayê rojevê em naxwazin niha li ser wî biaxivin çimkî ême ew kê me 12 Eylûlê pirs hebin na pirs hebin ez hazir im kerem kin. Lê wextê me jî nema. Wextê me jî nema. Em me deh deqê xwe derbas kir. Hevalek jî li dû me va tên ew jî ew jî bernama wan jî heye. Xalê Mehdî em gelekî spasê te dikin. Tu rahat bûyî, bûyî temenê xwe, bûyî xortaniya xwe hatî beşdarê bernama Çarpel Medyayê bû. Hêvî dikim bînerê me, temeşevanê me gelek tişta ji me ji axaftinên cenabê te tişta derxistibin ji xwe re belkî bibe rêçekî rêya wan veke û bibe mejiyekî kurdewarî hestekî kurdewarî ji bo têkoşîna wan em gelek carek din gelek gelek spasê cenabê xalê Mehdî dikin û temaşevanên hêşa. Bînerên hêja bernama me li vir îşev qediya bi mijarekî din û bernameyekî din heta çarşema bê bimînin di xêr û xweşiyê de. Gelek spas. Hûn jî birin di xweşiyê de. Ez jî kêfxweş bûm. Spas.